Cudî dema te baş be. Îro agirê yekem yê Newrozê li bajarê Hesekê li Sifayayê hate pêxistin. Tê payîn ku îro di saetên êvarê de jî li bajarê Dêrikê agirê Newrozê were pêxistin. Li Qamişlo jî amadekariyên Newroza 2025 an têne kirin. Em li amadekariyên ku têne kirin bo guhdar bikin. Belê Mizgîn dema te jî xweş be. Ji xwe di çarçoveya rêza çalakiyên ji bona Newrozê 21 Adarê ji xwe niha weke ku win li pey me dibînin qad hemû têne xemlandine. Qadên ku di nava bajar de bi wêneyên Rêber Apo, bi wêneyên jin, bi wêneyên alên serkeftinê tên xemlandin. Ji xwe îro weke we got yanî li Hesekê jî starda 21 Adarê hat dayîn. Agirê Newroza yekemîn îro roj li bajarê Hesekê hate pêxistin. Ji xwe amadekarî tên kirin ku di rojên pêş de li bajarê Qamişlo jî bêne darxistin. Ji lewra di vê çarçoveyê de wê şahiyek mezin ku ya yekemîn ji bona Newrozê were lidarxistin wê li taxa Enteriyê were lidarxistin. Ew jî roja 15 Adarê wê di saetên êvarê de piştî fitara saet heft û nîvan de wê were lidarxistin. Şahiya Newrozê ku dibe şahiya yekemîn ya Newrozê ku li bajarê Qamişlo were lidarxistin. Di heman demê de îro li bajarê Dêrikê jî mirov dikare bêje şahiyek heye ku ji aliyê koma Şehzad Dêrik ve wê saet heştan de li bajarê Dêrikê li navenda ciwanan wê ev şahî ji bona Newrozê were birêxistinkirin. Di vî alî de hem komîteya amadekar mirov dikare bêje amadekariyên ji bo Newrozê dikin, hem xelk ji bona Newrozê amadekariyan kirin û cil û bergan û dirûtina wê dikin. Bi rihekî mezin îsal ev Newroz têye pêşwazîkirine bi taybet jî ku ya girîng tê de îsal peyama Rêber Apo hate yanî gihaşte gel ji aliyê Dem Partiyê ve. Ji ber vê yekê jî bi coşekî mezin xelk li benda pîrozkirina Newroza 2025 an e. Bi vî awayî ji xwe niha hemû qad û cihên di nava bajar de hatine xemlandin. Ji xwe di danê sibehê de Komîteya Amadekar ya Newrozê hin dih cih xemilandin. Niha piştî fitara saet heştan wê ew ê taxa siyah ya bajarê Qamişlo jî bi alan bixemilînine. Ev xemlandin jî dikeve çarçoveya rêza çalakiyan. Ji bilî wê jî ji xwe piştî taxa Enteriyê wê li gelek taxan hemû taxên bajar wê Newroz were pîrozkirine. Weke em dibînin her sal Beriya Newrozê bi heftiyekê şahiyên wê têne lidarxistin. Ne tenê em bê rûyê li taxekê lê di nava rojê de mirov dikare bije carna li sê çar taxan ev agirê Newrozê tê pêxistin û Newroz tê pîrozkirin. Gel jî bi vê hêviyê yanî bi Newroza sala 2025 bi vê hêviyê pêşwazî dike ku bibe Newroza azadiya rê fîzîkî ya Rêber Apo çawa ku di vê salê de sala 2025 peyama Rêber Apo gihaşte gel ku bi xwe re riyên çareseriyê vedike. Bi vî çavî li heman roja Newrozê jî dinêrin ku ew ê di roja Newrozê de jî bi vî rihî tevlî bibin, Newroza xwe bi vê coşê pîroz bikin. Ji xwe wê li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li her bajarekî Newroz were pîrozkirine. Ji lewra mirov dikare bêje her çiqasî zêdeyî heftiyeke ku ji 21 Adarê roja Newrozê re maye, lê ji niha de ji van kêliyan de xelkên kantona Cizîrê jî bi şahiyan ciwanên wê bi dadana agirê Newrozê li kolanan bi amadekariyên ku dikin ew jî vê Newrozê îsal bi vî awayî pêşwazî dikin. Ji xwe xemlandina bajar jî yanî wê dewam bike ye, ne tenê rojek û du roj in, wê her roj taxek were xemlandin û bi vî awayî ew Newroza xwe ya sala 2025 bi vê coşê pêşwazî dikin. Belê Cûdî em te spas dikin ji bona parvekirina agahiyên hazirtiyên Newroza sala 2025 an ku te bi me re rakand.